Dembaş guhdarvanên hêja ya Radyoya Dengê Gel, ez Şîmal Nagîhan bi xelekek nû ya bernameya Xwebûn em li pêşberê we ne. Di demên bihurî de Navenda Lêkolînê ya Bajarê Hesekê li ser lêkolîna sosyolojiya jinên Ereb hîn xebatan dabûn meşandin. Li ser vê mijarê em ê bi mêvanê xwe re Endamê Navenda Lêkolînê ya Bajarê Hesekê Aliya Osman re vê mijarê nîqaş bikin. Em destpêkê gelek spasiya we dikin ku we wextê xwe ji bo me veqetand. Em jî spasiyê we dikin, spasiyê hemû guhdar vê bernameyê me dike. Em dixwazin viya pirs bikin, ev lêkolînê ku we da destpêkirin li ser sosyolojiya jinê ereb bû. Girîngiya vê lêkolînê çi bû, we çima xwest ku hûn lêkolînek wisa bikin û heman demê rêbazê wê yê lêkolînê çi bûn? Destpêkê demê ve vê lêkolînê me kir ji ber civakê ereb û jinên ereb bi taybet lêkolîn ser tune ne. Qundî xwestin jî her tim nasnameyê jinên ereb veşêrin. Yanê demê em lêkolîn dikin jinên ereb di cahiliyetê de wek bê bê hebûn bî, bê kesayet bî. Şûrê herî zêde dibêjin dikirin bin axê yanê tu ku do çî ketî zihniyetekê jin bê bê ew bî, bê hebûn bî. Piştî îslamiyetiyê vê hebûno jê ro çêbî, hinek hebûn donê û her tim jî vê propagandayê jî mêr dibêjin civakê me ji rûê xwe rû xwe do yanê ji ji dîrokê do ev rewşê jinê ye. Ê me xwest li der de em rastiyê jinên ereb derxînin, rastiya wan dîrokî. Ji ber her civakek merhelet xwe do pêrûzbînê dayikê hebû. Di her merhelokê de yanî desthilatdarî bi xwe wek zîhniyetê mêr hat meşandin, merhele merhele ev bû. Di ê civakê ereb de taybet em dinin demê berî îslamiyet yanî demê berî îslamiyetê hîn çandê dayikê û derê berxwedan dike. Hîn bi çandê dayikê jiyankirin hebû. Hîn zarok meselen ji dayikê re pir civak em dibêjin 600 îslam 600 îslamet 600 mîladî derket. Heta wê demê hîn zarok nasnameyê dayikê xwe re dikirin. Di eşîr nasnameyê jinê re dikir. Heta wê demê jin xwedî ew bî xwedî rol bî di civakê de. Taybet di civakê ereb de jî demê dinirxîn herî zêde civakê Mekke û demê nêzî îslamiyetê dinirxîn. Eceb meselen ereb wê demê civakê Mekke civakek ne hiqûs ji ber eşîrên kevin hevîn ew eşîrên vê re dibin bedû yanî. Tu derê de jî çandî jinê her tim hatî ew parastin. Ê me xwest em vê rastiyê jî derxînin holê yanî wê lêkolînê dibêjin wek çandek ne baş terîf dikin çandê dayikê çandek xwe jê tim dûr dixin ji ber her tim di dîrokê de taybet piştî îslametiyê de dîrokê ereb hat nivîsandin yanî tim xwestin wê dîrokê raş bikin xwe biparêzin îslametiyê û qut qutî yanî dîrokê zemin dîrokê ereb em dixwînin em dixwînin Umewî Ebbasî çûn Umewî hotin. Berî îslamiyetê pey îslamiyetê. Yanî tu hesî ke hemû kesên di jiyan kirin. Pey li me civak eynî civak e. Civak rêxistinê xwe eynî rêxistin ber dewam dike, taybetmendiyê xwe berê parastî. Yanî pir me balê me kişand mesela dijin Ereb de pir kevir rodikirin. Kevir deqit wan zêde ne. Rêbazê wan meselen ê baweriyê wan bi xwezayê zêde ye. Rastî me vê jî li kulîn kir derket baweriyê wan ji civaka giştî pirtir parastiye. Ji ber ev civak bi tim bi rêbaza eşîrtî berdewam kirî. Yanî bajartî em bêjin nebî 50 sol ketiniye. Yanî eşîrê herî zêde 75 sol ketî bajar. Ew jî ne tam bîne bajar. Ji ber kokê xwe ji eşîrê xwe qut nekirine. Yanî Bajarê vi derê Hesekê do taybet yanî bajarek nebû bajar û ne jî eşîr û ne gund ma. Yanî her tim di hîn di hewldanê guhartinê û veguhartinê do ye. Ê di vi derê do jî him parastin ji alê eşîrtî do mone yanî jin çandê xwe wetî parastin bi rêbazê deq erê niha ji wan niha mesela wê deq nanokinê ji ber nas nakin çi çand pişt wê ye. Hîn xwe deq hîn deq dikin jin ereb. Yani ne ew cem wana jî ê kurd jî pirtir ema êd modern yani. Belê tato. Datu ê ji ber demê çandê xwe jî nas bike û manê wê jî nas bikin belkî rêbazkê çandê xwe jî berdewam bikin. Ji ber her tim rasmeliyet civakê ji wê xwe dûr xistî. Yani ji rastiyê wê dûr xistî. Ev mesela pir mijor hene. Yani hem baweriyê wan rêbazî tenduristiyê Wan hîn yanî jinên ereb dixutur bîn. Demê em dibin jinên berê xedewendin tenduristî dest pê kir ji no do. Pir ji wan hin bin tenduristî yanî ê xwezayî ê civakî heye. Tibbil erebî ew e merûf e. Ê jinên ereb pir rolê xwe heye parastinê vê olî tenduristî. Çawa berdewam dike, çawa dayikê parastî, çawa zihniyet ketî vê tenduristiyê. Yanî meselen em nas dikin berê dayikê ew ê xwe didor keçikê xwe ne. Ama niho meselen me dît rêbazek çawa diparazin bi zihniyetê di molbetê mêrdo. Dayik didê bûkê xwe. Dibê keşkê min di elmê bes no meşê bi kar bînê. Ji ber wek ew ki lanetek ser warê ji ber wê tenê bûkê min onca bi kar bînê. Ev rêbaz meselen zihniyetê molbetê, molbetê mêr yanî hûn zanin di vê olî de tê parastin. Yanî ew zanabûyînê dayikê nade keçê xwe dide bûka xwe. Eywa bû ne konê bi xurtê xwe dê ji ber di molê mêr do di eşîrê mêr do bimînê darin didin bûkit xwe. Yanî eynî wext keçik zonê dibê ew keçikê min her tiştî zanê bes demê wê rêbazê pêk bînê zarokê wê nexweş bibin çênobin. Yanî wek çawa lanetekî ser warê ev rêbaz meselen em fêhm dikin ku derê zayînparestî çawa meselen zihniyet ket vê karê. Tebî dayik jî hene dibîne em keçikê xwe jî fêr dikin. Yanî hîn yanî gurayî civak ji ber pir eşîr hene. Yanî ev rêbaz meselen çandê wan di daweta de ne wekî yanî ê de her sekê de balê me jî kişand jinê wan azad in. Jinê xwe di her karî de tu dibînî. Yanî her karî dikin. Bes demê di mal de mafê wan jî tê xwarin. Çawa ev tenaquda tê jiyankirin? Çi ye bandorê ser nefsiyê jinê? Meselen çandên hin girêdayî bi adetê pirjinî, adetê teqalîdê zewacê hişkî ser jinê hene. Yani çi rêbazê hişk hene ser jinên viderê tê meşandin. Bi çi çi rêbaz tê şandin, çawa hatin qebûlkirin? Meselen ev girîng bê em lêkolîn bikin. Çima heta niha berdewam dike mesela jin hoqos xwe di hemû qada de rêxistin kirî. Mesela di jina Ereb te xwe em heta heseke û te dibînê li li şehra yanî dikana dişoxilin, li dixtoriyê dişoxilin hemû karî dikin. Yani mesela me hinek tehlîlê wê jî derxist. Heta ku derê jî mafê wê heye ku derê do bişoxilê. Mesela parastin di alî parastinê do çandê ku parastinê xurt heye. Yanî demê me lêkolîn kir me nizanî ew qas çandê wê parastinê berê fêr dikirin. Ema di jinên niha de tu wê tena xwe de jiyan dikê bê parastin moy. Heta demên nêz wê çandê parastinê jem jinê hebî. Yanî ev giş mijarê çi? Mijarê me û lêkolînê bê em nas bikin rastiyê yanî ji ber her tim rastiyê xwe dûrxistin, çandê xwe nenoskirin, bi hemû rêbaz û ser jinê meşandin ji bo xwe ew bike yanî xwe nas neke. Hev alî meselen bi vê armancno lêkolîn rabîn. Bi rastî bi rêbazê me tê de meşandine di lêkolînê de yanî ji ber agahiyê me ji civakê ne. Ê esas tu ku derê de em ji civakê hesekê digirin. Zaten agahî ji min bala xwe de di pir jiya de Heta demê me lêkolîn dest berê em dest bi lêkolînkê bikin em nas dikin kê çi nivîsandî li ku nivîsandine çawa nivîsandine. Me dixwend wekî ve yanî wek civakê kesî rastî wê dernexistî. Her kes gorî xwe dinivîsîne. Bi bi alîk teng bi alîkî teng girtin em ê bi giştî nirxandinek sosyolojîk heta niha çênebûye. Ji ber wê ê destpêk mesela rêbazê me lêkolînê Agahiyê civakê û jinên civakê bo no hevdîtin çêbikin, jiyanê wan pirs kirin. Teban hevdîtin hinek ji wan hevdîtinên kesayet bîn û pişt re jî me palê xwe dayê jin demê bi hev bi hev re bin zêde yanî encam didin. Wek jî civîn jî em wan re çêbikin ji ber jin demê tên diaxivin jî ser çandê xwe bi rastî bandor dibîn bi giştî yanî ew ew ji kesî heye wek fikrêbazek perwerde jî bandor rastiyê xwe jî nas kirin. Em nîqaş jî berfirehtir dibe yanî tiştek nayê bîra wî tê bîra ê dinê tînin ser. Ya me ji hev re rast dikin. Yekek cara bixwaze tiştekî bêje tu zanê ême her civakek xirûrek wî heye. Her yani çawa parastinek ji hebûnê wê civakê re. Em dibêjin nefsiyetê vê civakê nefsiyê wî heye. Ê bala xwe pê dê meselen yekê bixwaze vê alî derxînê hev ê dê bêje na em rastiyê bêjin yanî çima em ew bikin ji hev re jî rast dikin. Yanî rêbazek xweş bî. Ew rêbazo hevdîtinên kesoyet hebîn. Di hin hevdîtina mêr jî hebîn. Bi rastî mêr mêr Medîne jî rastiyê xwe jî hewl din. Yani belkî çar pênc bîn ama bi giştî nêrînek civakê jî derxistin yanî ji ber yanî ji ber tegînê civakê hewl didin. Çi çi tegîn tê girtin. Wekî din jî mesela rêbaz me meşand. Ji ber alîk me dîrokî heye. Yanî alîk di lêkolînê de dîrokî heye. Girêdayî meselen çand, bawerî vê tişta di alîkî de jî pirtûkên dîrokî ê girêdayî sosyolojiyên jinên ereb. Di dîrokê de her tim xedewan let û mudnet û uzet tên terîfkirin. Hev mijar ki wan bî yanî çima jî let û mudnet û uzet zêde ew kirin? Bi rastî di Quranê de jî ku zekir bîne. Yani ji bo wê bîn mijarek ew. Ema eynî wext bawerî civakê Cezîre Ereb ne wekî meselen ê civakê ew Ereb di Filistînê ne wekî çandê eşîret meselen li cîn din rêxistîn bibîn. Yanî him ew qut qutî dihotin wek wek agahî ji ber her tim dixwazin vê olî xwe dûr bixistin dûr bixînin ji ber wê tu dinirê temamî komkirin ji wê mijarê re tune. Xwedî me konî me em olîkî de mesela vê olî de kom bikin. Jin çi kar dikir, çi şexsiyetê wê bî, çawa bû û jinê her roj jî çi tê de berdewam e ji wê çandê. Ji ber pir çand û pir rêbazên jinên îro ji wê çandê berdewam dikir. Meselen meselen pir di aliyê aborî de. Yanî tu derê de lêkolînê ber jinên ber û jinê hir û ji hev de nequt bî nequtin yanî. Hûn dikarin hin mînaka ji me re bidin yanî ew şibhandinê ku meseln yê îro de heye û yê berê de jî. Yanî meseln jinên ereb kedkar in her tim. Ji ber wê meseln tu dinê di her cî de qadê xwe rêxistin kirine. Karê xwe eynî rêbaz meseln digê teşîbê karê yanî rêbazê kar her tim berdewam kir heta çandê pîrek diwin. Heta demê bajartiyê hatî. Demê bajartiyê hat ev çend qut bî. Yanî ji ber her tim hewldanê wan di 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 ew ê di xwezayê de eşîrên di cîkê de xwe bi cî nakin û cîkî danin cîkê ve ev vî jî îşte ew tim rêbazên jiyanê wan her tim hew berdewam bike. Tu dibînî eynî rêbazê çandê wan berê jin eynî wê korno berdewam dike. Ema meselen rêbazê baweriyê kevir. Yanî her kevirikî jin ro dike wek kevirî ro jî ewk heye wek peyvin vê ro dibêjin. Yanî wê wê eynî wê peyvina heta îro jî berdewam in. Eceb navek taybet yê wê kevirê heye? Yani mesela Xidêr, Xidêrî. Xidêrî dibêje yanî ez xêrê xwe naxwazim. Meselen Selwa, Sultaniyê ev kevir in. Her yek jî ewê wê heye. Ê işte ê em dibînin zêde mesela kevirna bi xwe berê jin di tew di demê berê de wek baweriyek ji bo enerjiyê vê kevirê. Ema niha ji ber jin pirsgirêk di malbatê de jiyan dike. Pirsgirêkê hebûnê xwe hember mêr jiyan dike. Wê kevirna eynî wext gî di ro dike di bo ji bo hebûnê xwe îsbat bike yanî ji bo quwetekê pê dê ji ber hebûnê wê tune dibike. Yanî ji bo mêrê wê ser wê nezewicê, ji bo ser wê ke hezkirî de bê, ji bo her bin emrê wê bê. Yanî ev zihniyet îşt em dibînin çi guhertin di şexsiyê wê de çêbiye. Ev kevro derdixe kijan pirsgirêkê di jiyanê xwe de. Ji bo zû bizewicin. Yanî ê nezew yanî ji bo wê kevir pir kar de anî. Yanî wekî yê miraz mirov dikare nav bike. Miraz ema mirazê xwe giş di alîkî de dîne. Ji ber mirazê jiyanê pir in. Her kes mirazek xwe bi rêbazekê bi armancekê. Ema tu dibînî wê mirazna gî derdor çi? Derdor mêr ava bûwa. Ji ber tu fêm dikî çi kijan zêhniyet lê hewt bandor kirî. Yanî jin her tim ji ber hebûnê xwe hinda kir pişt xwe bi pir kevirina parast bi em dibêjin xwe bi çandê dayikê parast. Meselen bi baweriyê wan bi mezaro, bi şêxo, bi keso hîn heye. Pira jî yanî pir rêbazên wan jiya yanî ew rêbazo heta îro dewam kirî. Rêbazên zewacê. Yanî em dibêjin di cehiliyetê de filan filan rêbaz hebî heta rojê hiro hene. Yanî cehiliyet yanî fetrê berê îslamiyetê ye. Em ku niha ew bikin nas bikin yanî em nas dikin jin ber xwe dido. Di çandê xwe meselen rêbazên wan reqsê hene vero digotin deha. Ev deha ev deha eyn wext rêbazê şer e. Çawa jin û mêr hember hev disekinin, jinekê bi şûr ew ê egolê mêr ser serê rakê. Ew jî jin jî çûkû de perwerde dibin ku nibin wereqsê bireqsin. Bi xwe ev perwerde û perwerdeyê jin ku nibê şer bike. Yanî demê heta dibê demê wê egolê jî rak dikin yek cara mêr jî birîn dikin. Ber digotin ew ê vir min reqsê şer e ê herbê ye. Dikevin daweta de direqisîn. Keçik û ban keçik jin û ku mêr hember hevdu disekinîn û weke du sef. Û heta hîroj hin eşîr berdewam in di vê çandê de. Yani meselen me'hade çand kon di mirinê de ji ber çi zêde civak çanda xwe di zewaciyê de di mirinê de diparêzê. Ji ber ev teqalîd em dibêjin çi teqalîdiyê derbaskirinê dema însan ji ciyanekê derbas ciyanek de dibe her civakek vê çandê di xwe de hinekî diparêzê ji ber teqalîdê derbaskirinê zû zû derbas nabin di civaka de. Ê di vidayê de mesela di meada de demê kesek ciwan bimre taybet ciwan bê yo kesek xwedî ew bê xwedî yanî were naskirin di vê civakê de reîsê eşîrê bê mesela ser wê were ser wê mead çêdikin rêbazê diskinin yanî wekî sê çar jin hember hev di û sîngî û destî xwe ew dikin û li hev di dixin Ew rêbaza eynî wext berî vî bi hezar salo do di demê Temmûz do. Yanî Temmûz jî ew ciwanê miriye eynî ew ban dikin bila rabê û bi wan wê ciwanî dikin. Yanî ev çand hîn berdewam e di civak do. Yekcar dibêjin jin jinên ereb demê mirîn ku wan çêdibê xwe felaketê tînin xwe. Yanî ema demê me lêkolîn kir ev çand berê do ye. Çandin taybet gi ji wan bê yanî pir alî de hatî parastin. Ema eynî wext jî mesela wek berê digotin dayik divê li bazarê dûnên ji bo ew keso ya derbas bibe ya vegerê jiyanê ema niha dibêjin jin nizanin çi dikin ji ber bîr kirî çi bî we têginde. Belkî wate wê jî nas bike qas felaket nake yanî pir jin yek caran dimînin jin ereb rût wan ew bîne. Birîn in. Bi destê xwe erê. Bi destê xwe bi kom birîn kirine. Ji bo demên ya ya kesek ezîz dibe erê eza derdikeve. Kesek ezîz bimre xwe birîn dikin. Yanî ev çandî ne. Ya hîn bîn wekî din me got çand rêbazê wan kar kirinê çandin dewoto pir çand rêbazê cil. Cilê xwe heta niha parastiye. Heta niha ê min ê balê min jî kişand civakê Hesekê heta niha bi destê xwe jî didirûn. Yani ew resmeliyet pir neketê. Pişt re em şirove dikin di kijan alî de meselen diketê resmeliyet deme ebe niha meselen cilin ê nû yani birê birê bazin nû ê qumaşê û jin ereb bi qumaşê pir nas dikin. Heta tu bala xwe didî dikişînin ev ve ev e yanî çawa ji ber ser vê fêr dibin jî fêr bîne bi xwe bidirûn bi xwe ew bikin yanî ne wekî bi jinên bajaran din in yanî hev pir balê me kişand di vê civakê de yanî her tim bi xwe xwe ew dike yanî ber xwe doy di vê olî de ji bo wê her tim xwestin ser Hesekê Te bi xwe de demê şer çêbî, DAIŞ hatî civakê Hesekê di hewldanek do heye her tim çandê xwe were guhertin. Ji ber çandê civakê xwe hatî parastin û siyasetê nû ê kapîtalîzmê ti çand hember kapîtalîzmê onca neskirin yani onca giştî bin bandorê wê bin ji ber wê her tim hewldan heye vê civaka di ewê de helanê donê de derbas bibe. Niha kesayetê ku meselen yê çiyayî an jî neteweyên yê çiyayî kêm zêde ji ber ku em bi xwe jî kurd in em nas dikin yanî taybetmendiyê wan a çi ne. Eger hûn karibin hinek ji me re behsa şexsiyetê yê ba yanî yê deşt bikin yê çol taybet jin eger. Zanî vi derê taybetê min de jinê çol jî ferq heye. Jinê çol ê zîraetê de mijûl dibin yanî ji mintiqê zîraetê nakî çandiyê ew ê çandiyê dipêz do yanî te nas kir. Sewaldarî de. Yanî ferq heye. Ji ber yekcar dibêjin pir jinê ez dibêm binirin ev rêbazê pêz e. Yanî ev çand hîn berdewam e. Yanî çandên taybet em demê em çandan dinirxînin çandê zîraetê ne wekî çandê sehrayê. Ne wekî çandê şivantiyê ye. Ne wekî çandê civakek di hişkiyê de ew bibe. Yanî di mezin bibe çol de. Ji ber ew çando xwest me nexwest ser şexsiyetê însên bandor dike. Ji ber wê hinek tesîr ser şexsiyetê heye. Yanî di rêbazê ciyanê de di hinekî alî hişkî kiyê de di wê de ewno de tesîr heye. Ji bo wê meselen çandekê meselen her tim dixwazin nas bikin yanî di çolê de di çol de riyê te nebêline. Yanî tiştî her roj wek hev diye. Yanî jiyan eynî jiyan berdewam dike rojek wek din e. Ji ber wê mesela me re dibîne du derê de hem di alî kêfiyê de hem demê nexweşiyê em dibînin demê mirînê de rêbazek cuda jê nêzîk dibin. Mezinkirinê wan heye. Çima? Ji ber cuda. Roj derbas dibin. Yanî ev meselen em vê ewê ferq dikin. Ema di her du civaka de civakê çiya ji çiya asa ne ê deştê ê ê asê û ê ewê ê çûl de em dibînin her dik xwe parastin çandê xwe parastin. Her dik xwe baweriyî pir e ji ber kesî çiya jî ew jî xwe baweriyê wê pir e em dibêjin nefs ewê wî heye jî. Eynî wext ew jî. Ji xwe xwedî çand dibînin, xwedî kesiyetek yanî kesiyetek ji ewê mestir didîtin heta ji dewletê mestir. Yani peyvik jinên ereb dibêje çi digotin ê jinê berê digotin ez mêrê ji bajêr nakim wê deriyê berê deriyê malê xwe digirin. Divê ez ti mêrî deriyê mala digirê ser min bigirê ez nakim. Ev peyvin kevnar digotin. Ji ber xwe ji wê mestir dîtin. Gotinên pêşiya de bûn ev ev cumle. Ev cumle gotinên pêşiya de. Ji ber her tim jin xwe azad didît. Xwe aîdî kesî nedidît. Xwe aîdî sînorokê nedidît. Yanî ev fikrê azadiyê jî hîn berdewam bî heta demin nêz. Ji ber wê em fêm dikin civakek ewqas jin tê de azad bî. Ji ber jin her têk korî dike. Yanî ku jin kor neke, we jiyana ber we civaka ber xwe nade. Yanî him di alî xwarin, him di alî kar, him di alî avê de, him di alî di wê çûlê de giya de kom bike der bike ew gişk erkê jinê bî. Erkê me parastin û şivantî ew jî digotin şivantî jin jî dikir. Pir me car jina digot em bi xwe derdiketin ber bezê xwe û me şîr dianî û işte karê xwe dibêjin. Ji ber wê em fêm dikin ew jin hewqas rol hatibî erkê wê civakê de ema eynî jî di wext eynî wext de jî zihniyetek jî ser me jî. Yanî çandê jinên ke bidê ema di demê wê demê de jî Ew ê kedê wê jî jê we dizîn. Em dikarin vê jî bidin. Bibên yanî ev ferq û cudahî hene. Demê me bernameyê jî kêm maye. Yanî em dixwazin dawiya vê lêkolînê yanî belkî beriya bernameyê jî em dest pê bikin me hinek li ser nîqaş kir dawiya yanî encamek ku mirov dayne ji bo sosyolojiyê yê civakekî belkî ne rast be. Hûn yanî em vê lêkolînê dikarin çawa bigihînin encamekî ji bo bê fehmkirin? Ji ber encamek kur cê notê der. Eynî wext civakekî dike sosyolojîk binirxîne di tu peyvo de tarîf nabe. Ev rêbaz kapîtalîzm e em bêjin. Ev civak ono ono. Na. Ji ber civak her tim di guhartinê de ye, civak pir çand tê de avakirin heye. Civak yekcar Tu bêjî ev wane ema eksî wê derdixe ji ber çandê wê. Em dibên çawa DNA însên heye? Însan gureyê şert û merc xwe ew dike duê ew dike xwe diguhere. Eynî wext civak jî yanî civakek ew qas her însanek mirovek bandorê xwe qas hezar sal ser meşîne. Ji ber wê em nikarin di peyvo de civakekê dike tarîf bikim yanî bes mijar bi mijar me qandî dikanê em qada jiyanê bigirin dest û qada Malbatî û sîsolojî ê bandor jinê kirî em bigirin dest û wek wek min nirxandinekî li ser çê bikin destpêkê de ji ber wek me gotî heta niha ti nirxandin ser jinê çê nebîne. Taybet jinên civakên Hesekê ez dibê çima em dibim Hesekê ji ber ê Hesekê ne wekî ê Helebê ne. Ê Hesekê nû ketin bajartiyê. Bandorê wan û bajartiyê nû we ser wan û piştî bajartî û piştî dewlet avakirin Yanî bandora we çi bî ser jinê, çi jin li wir hunda kir. Em nikarin bêjin jine qezanc kir. Yani pir ji nirxin xwe wek dibên hebûn bi hebûnê wê girê de hatî girêdan di demê dewletê de hunda kir. Çawa hunda kir, bandorê dewletê çi siyaset ser meşandin heta jin misal wê hunda bûnê te de çi jiyan kirin. Em vê tarîf dikin. Piştî rêveberiyê xweser. Ava bû, jin çawa tev bî, çi bandorî kir, alê erê nenî ê erênî em giştî neyê heta niha, ji ber heta niha hîn em di hewldonê de ne. Ema di ku derê de nirxandin, meselen tiştên di civakê de guhertin di kijan fikrê de çêdibe, me hinek wê jî nirxandî. Ji bo wê ez nikarim encam di di peyvo de bêjim. Yanî her mijarek bi xwe, yanî ge em bêjin mijarek me girtine dest. Di alî bawerî de, di alî malbatê de, di alî aborî de, di alî tenduristî de, di alî dîrokî de jî me girtî dest, siyasî, ewlehî, hev alîna giştî meselen teqalîd, ne me got teqalîdê derbasbûnê gê min gê ew bê. Me vana giş girtî dest, di vê her yekî ji wana de. Pêvajo hene. Yani çawa guhertin çi bî berê berî heta demê meselen demê dirêj demê dewletê do çawa siyaset hat meşandin wê baweriya çawa hat parastin guhertin kijan alî do çêbîne. Yani gurayî me civakê agahî kom kirin. Ji ber qonî em kone min me xwest agahî civakê ew bikin. Tabî jî hinek demê em dibêjin him civakî him di alî sîsolog jî sîsolojîk hinek nêrîn jî bo girêdan tehlîlkirinê wê agahî no heye. Encamê ku yanî encam dibêjim yanî meselen ev lêkolînê ku we got we anî ser ziman û we kir Hûn dixwazin mesen bi kîjan rêbaza hûn viya bi civakê re parve bikin? Yek lêkolîn bi xwe bî rêbaza bî pirtûk. Ji ber civak na yanî me me çiqasa ew kir dawiyê pirtûk derket. Belkî min bi rêbaza em parve kin. Em dikarin piştre jî mijar mijar ji civakê re gora wê mijarê em wek jin jî rêbaza xwe pir dikarin bi ragihandinê re parve kirin. Dikarin meselen heleqe heleqe binirxînin. Dikarin yanî wê demê em çawa gincav bi wê civakê re em ew bikin niha wek pirtûkê ew dibe amade dibe. Piştre jî çawa wê pirtûka jî bi civakê re were parvekirin û em dikarin bi rêbazê ragihandinê rastiyê vê naskirin em zêde ser wê kar bikin. Borşê te ew komxebat o em panel çêkin yanî mijar wê demê em ew bikin parve bikin. Em gelek spas dikin ku we wextê we xwe ji bo me veqetand. Em jî we spas dikin hema guhdarvanên me jî spas dikin. Bele guhdarvanên hêja em gihaştin dawiya xeleka xwe. Heya xelekek dîtir û bernameyekî dîtir bimînin di nava xweşiyê de.